Dem Partiyê ragihandiye ku piştî 13 mehan hinceta cezayên doza Kobanî hatiye eşkerekirin, li gorî wan ew doz hilweşiyaye. Gotine jî armanca wê dozê cezakirina siyaseta demokratîk bû. Dem Partiyê bang li hikûmetê kir ku hevserokên berê yên HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş û Fîgen Yüksekdağ ku ji ber vê dozê girtîne piştî biryarê bêne azadkirin. Dadgeha 22yemîn ya cezayê giran ya Enqerê hinceta biryara di derbarê wan cezayên ku dabûn 36 kesan de piştî 13 mehan eşkere kir. Di hinceta biryarê de hatiye ku bertawanên doza Kobanî ne berpirsyarê tund û tûjiya bûyerên 6 û 8ê cotmehê ne, lê xelk ber bi tawanan ajotine. Desteya Rêveberiya Navendî ya Dem Partiyê di daxuyaniyekê de gotiye: Piştî eşkerebûna vê biryarê doza Kobanî hilweşiyaye, daye zanîn jî ku hevalên wan ne ji ber ku tawan kirine, lê ji ber ku xwedî li mafê siyaseta demokratîk derketine hatine cezakirin.